Temaşevanê hêja dîsa êvara we bixêr. Vê carê her wiha her hunermendek ezîz û delal em dikin mêvanê xwe. Vê carê hunermend Basil Can e. Ew mêvanê me ye û em ê sohbeta xwe pê re derbas bikin. Tu bi xêr hatî. Çavê min spas bo te. Zû destê xwe bidim te. Çavê min spas te jî te. Spas. Basil tu bi xêr hatî û vê bernameya me yî got carê em her mêvanên wekî te dibe mêvanên me û tu jî îro mêvanê me yî. Maşallah em gelek cara dengê te dibihîzin di şahiya de Hem di daweta de û Basil û Basil û Basil û Can, Basil Can. Tu bi xêr hatî, em gelekî kêfxweş in. Berî em sohbeta xwe dest pê bikin û em têkevin mijarê Basil kî ye û çawa dest hunerê kiriye. Em dixwazin stranekê bibihîzin dûra em têkevin mijarê de. Belê serî di gelek silav û rêzê min ji bona we û ev zerfetê ku we da me ji bo vê bernama xweş. Bi rastî demek dirêj hebû min dixwest ez bêm vê bernamê lê ez vala nidibûm karê min wekî di ahenga û daweta hebû. Piştre meha mubarek ser me dihat û çexê wek zerfetek mir çêbûm ez hatim vê bernamê û niha jî ez pir kêfxweş im ez hatim vê bernama xweş û geş. Spas bo te. Em her stranekê. Dengê porê çende xweş e cara dina Piştî pora mal xirab Piştî pora mal xirab Min ê senda xwarî Gelçî teyrax Heval nabim axfirim. Haware pora mal xirab Haware pora mal xirab Çend cara min gotî te min bihewîne. Ez nexweşim ax dît werim Ay tu texturî tu tebîbî tu gel min ve qet nefirim Evîndarim Evîn tu wî niçîn malîn niçîn tu wî Nemazanim yar til ku wî zor poşmanim rojê çi wî Evîndar evîn tu wî niçîn malîn niçîn tu wî Nemazanim Yar til kuî zor poşmanêm rojê çûyî. diçe Yarî ziwî. Wey saeta te xweş. Spas bo te. Yaxî te hakim sere tu lo baş yanî te dît tu pêr digeye yanî qa û ew pirsgirêkê te di vî tiştê tune ye. Ew destpêkê wextê ku mero bi alî îqav û teknîkê û li malê hebe û gelek derba yanî me ser cîhaz û tecrîbê me çêbûne. Tecrîbe û ew saw çûyê. Ey dana hinek henin dengê wa xweş in jî bes wextê te tînin bernamakê dikeve hev. Yanî ew dibe ê te muşkila te nîne. Ew jî diçin daweta û her wiha gelek Şahiya te diçe. Şahiyane kamera tê ser me em dilin kamera bikene em nalin kamera bixeydi. Em dilin tim kamera bikene. Saeta te xweş. Ew jî şensek e giya me. Basil di dibê Rojava de ji xwe kîjan dibi mêvanê bernama me illeh di xebatê çandêr derbas bûyî. Yani di komkêr derbas bûyî û hêdî hêdî ya can ya di nav komê de maye ya başqe jî ji xwe re yani meselen diçe Riyek dîtin. Riyekî din û hunera xwe dike. Em dixwazin baş jî bizanibin. Em ji xwe destpêkê yanî wek muzîk, wek stran, wek dengbêjî yanî ji min re wek sembolek bû. Belê. Ji xwe di mala me de wek eynî vî tiştî dengbêj tune bûn. Lê bavê min misecela wî hebû li malê stran dianîn. Wek hunermend Seîd Gabarî û hunermend Tehsîn Taha û hunermend Mihemed Arif Cizrawî wilo kasêt li malê bûn vê dixist. Ê ew jî bandor hebû me dikişand. Ez dihatim ber misecelê disekinîm û min guhdar dikir. Bala te dikişand. Bala min dikişand lê ema bav piştgirtî bû dê nedihişt. Digot bera ji xwe re bi mamosta ku bixwînî ya textorek ya muhamî. Ê ema min bala xwe neda vî tiştî. Û eynî vî tiştî ji xwe dengbêj çûyî ser rehmetê dengbêjekî delal bû. Em xaletî û xwarzê me yî jî dengbêj Mele Şukrî rehma Xwedê lê bî îşallah cî bihişt bi. Bavê Mistefa û bavê Elî Şakir. Yanî ew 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 roj tên bîra min wek dîmenekî biçûk dihatin malê û cem me malê rehmetiya cam ew kulav radixistin û li wê derê ew dengbêjî disira yanî min jê hez kir. Min xwe nêzîkî wan hêdî hêdî dikir. Çalakiya destpêkê ji wir dest pê bûye. Ji wir de dest pê kir ew bû e. Kêfa min gelekî hat ji xwe. Piştre şoreş dest pê kir. Me berê xwe da komê, berê xwe da çandê. Ji xwe piştgirtiya herî mezin çand û huner bû, kom bû. Dema ku em çûnê yanî ew jî wek bingehekî çêbû ji me re. Piştgirtî bû ji alî muzîkê de û solfêj de. Karê mixwebatê me li çandê ji xwe me kiribû heftane ji xwe re. Rokê ez lav dengbêja de bûm û rokê ez koma ciwana de bûm. Ciwana de bû e. Û rok jî ji xwe silavê min jê re mamoste Ferec ew jî dihat derzê solfêj da me ew jî baş bû. Û eynî wê heftê jî di rojek hebû ji bo zimanê kurdî jî dan me. Ew gelekî baş bû. Ew kar û xebatê me kir ji xwe çandê ev bû ji milê Newroza dû û pazdeh tebaxê dû û derketina me ji bajarê Hesekê seranserê Rojavayê Kurdistanê baş bû, çavê me vebû. Piştre min berê xwe da Şahiya. Şahiya û daweta ez çûm cem hunermend silav û rêzê min jê re mamoste Ferhan Bavê Mîdya. Silavê me jê re. Ez giyam cem wî ji xwe ew jî maşallah dibistanek bû. Piştgirtî ji bona min bû ji alî teknîkê û strana ev stran winoyî rengê wê ev stran wayî. Yanî me kar û xebatek baş bi hev kir. Ji xwe heya na jî ew jî wek bavekî ji min re yî û ji xwe ji milê muzîkê û helbesta û şuera de em derdiketin ji xwe ew jî şahiya û govenda û her wiha rûniştinê me çêdibûn muzîk û me live vedikirin. Yanî ew jî karekî fire çêbû ji min re gelekî baş bû. Ew jî baş bû. Ev bavê mîdya ji xwe bû mêvanê me. Îja tiştek dilê wî tune ye ha, dilê wî paqij e. Ê te carna wilo te jî şinif kir yek ji yekî az dibe. Wilo te jî sor bû û piştî wê tu dibê qey tişt nîne yanî. Ew tiştek dilê wî tune ye. Bes bi rastî jî ew wextê bû mêvan di dengê xwe de hakim maşallah hunermend e. Silavê me jê re. Ka em stranekî din li te guhdar bikin ka bine bê çi ye û dû re. Em herin cim hunermendê nemir Aramê dikiran. Ê te. Kêfan pir jir tê. Tezkal kirin bi ciwanî lê ez xurdum. zanî Li dara min de weşan Bahar çû te payîzanî Li dara min de weşan Bahar çû te payîzanî. Ev nema bijî neda Vê dinyayê bi xwe dîma Kula dilê min çîlmisî Qeçî nabe îro pêda Ev nema bijî neda Vê cîhanê bi xwe dîma Kula dilê min çîlmisî Qeçî nabe îro pêda Ez kirin bi ciwanî Lê ez xortvan tu baş zanî Pelê dara min de weşan Bahar çû te payîzanî Pelê dara min de weşan Bahar çû te payîzanî. Vay can bijî. Birîn kûre cibar nabe Bê dermana rehet nabe Heyfa min tê li wê heyfê Kul mirinê çare nabe Heyfa min tê li wê heyfê Kul mirinê çare nabe Dezkar kirim bi ciwanî Lê ez xorban tu bazanî Pelê dara min de weşan Bahar çû te payîzanî. Wê saeta te xweş. Spas bo te mamoste. Niha tu dibê qey me dest û nigê te ana tu tedî tu şahiyê de bi tî serbest qêr bike. Wek tu dibê qey me dest û nigê te girê dayî dibêje xwezî ana wilo firset min nede bernamê de ba. Zan tu hîn rehet xweştir bêje. Belê. Maşallah tu xweş dibêje. Saeta te xweş. Spas bo te mamoste. Basil tu çêkirina stranê çawan in? Çêkirina stranê. Min bi xwe hîn tecarib nekirî. Lê derkê tenê min tecrîb kir. Ew jî li malê bû. Min stran nivîsand. Awazayê piçkî wilo giran bû li ser min. Lê alîkar ji min bû bavê min diya. Ew stranek piçûk bû min li malê çêkir. Min da bala xwe. Ez fikirî min got ez yan herim dawetê. Û stranekê ez dixwazim di feslekî me yê silo ê bû ku zave heyî. Min got ez dixwazim wê stranê ji xwe re bêjim. Wala me tecrîb kir, me nivîsand tê yek merol alîkar dibe wek merol dikev derê kilo fire de. Erê erê wilo bi coş dibe. Coş dibe. Wala min danî çima çima yarê çima her wiha vir de vir de mele min nivîsand baş hat. Min got ka merin awazê. Min awaz kir min got. Çima çima yarê çima dilim bûye Behra xema. Wala min nivîsand û min awaz daye ez çûm dawetê di wê rojê min got kêfa bû ku zave gelekî hat û dawetin di çêbûn got ka vê stranê û bela. Giya kir û te got çima? Ez giya ku derê min got çima û kêfa milet jî hat. Ê ew jî ji min bû wek destpêkek yek binivîsînê û awaz bidê baş bû. Ji ana hêdî hêdî em ji xwe em dixwazin. Erê ma ana wekû Basil yanî ev ev sal in te dest pê kirî û tu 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 şahiya û tu di Newroza derdikeve û tu maşallah wê rojê. Ev şahîk li van dera çê bû pir xweş bû bi coş. Çarê Nîsanê bû. Ji bona wê Gerek yanî bas li tenê dor de nesekinin. Tenê ne di ezberkirinê de. Hevizkirina stran. Tê dana belkî di şahê di daweta de yek rizqê xwe jê digire. Te dî Ekîd e. Ew digire. Ema basil wek pêşniyar yanî. Divê di seha di seha berhemdanînê bin. Ez wê vê İnşallah ji xwe de min pêj û ev proje ev e. He. Em dixwazin yanî em wek gemîkê deriyê de nesekinin. Em dixwazin bimeşin. Yani Te carna yek dibêje wela ji xwe bawer im de nehewcî strana lo. Mana ji xwe bawer tenê ji xwe bawerbûn nabe. Yani her heyfa va ciwanên me dengê wa xweş û her tiştî ezber dikin te dît berhemdanîn kêm e. Ew wekû meselen gerekî berhem bidin stranên wan î bi rengê filiklor be, bi rengê nizanim ser ax û azadî û welat û va tiştê. Ana te gelek ez bawer im Ge ez bêjim te çi qeys stran ê folklor û ê şoreşê te çi qeysî ez bergim tê bêjim wallah gelek. Yani zanim gelek e û tu hakimî jî ser. Ew jî baş elhamdulillah. Ema berhemdanîn jî gerekî wek çawa te got çima rengên çima din jî hebin yanî bera. Ew jî ji xwe înşallah ji xwe projak li peşa me bû. Ji bona van strana ji xwe me dayî hevdû. Ji xwe ji aliyê evîna welat û ji aliyê folklorê Me gelek dane hevdû. Ji xwe ana jî ez hazirtiyê klîbekê dikim. Ez û keça apê min e. Ew jî dengê gelkî xweş e. Navê çi ye? Mayayê. Xweş e dengê wê? Dengê gelkî xweş e. Em carkê wê bikin mêvan. Çê dibe. Her kergî çê. Te carna hinek dengê wa xweş in. Îja feqîra tê rûdinên. Wê çi biaxivin bêtir xwe ez diaxivim. Ji xwe klîba yekemîn ji bona min e. Ew jî şansê em hey wê jî got em dixwazin dest pê bikin. Û me projak da pêşê xwe ji bo vê klîbê. İnşallah wê gelekî xweş bê. Ez bawer dikim em ê li vir tomargeh bikin. Ê tamam baş. İnşallah. Em ana ez ê dixwarin nav bi helbeskê bêjim. E çê dibe. Em ji xwe em helbestê te hez. Helbesta min jî roj li ser rêbertiyê. Tamam. Roj. Rojek bûye kirasek li bejna barbanga welatên Asya û bi tîrêjên evîna xwe dilên perçekirî dirût û di evîna dilê min de serokê min keş te pê ve nebêje ez im roj. Şev dibêje ez şerm dikim, ez şev im, tîrêjekî rojê bidin min bila ez nebim. Bila her çar kenarê min ji tîrêjên rojê be. Ax dibêje min para xwe ji xwînê stand. Encex evîn û hezkirina min ji tîrêjên rojê be. Rihên pakrewana ku ger cinetekî me hebe, bila cineta me di nav têhn û germaya rojê be. Ev deme ku hemî mîrên çiya di bin ronahiya roj de li hev kom bibin û her mîrekî çiya serê xwe rake û bêje, Ronahiya min, roj, tu kinceke û di nava renga de rengî. Rûmet û pîroziya te geredeneke û diçirise di sînga firebûna esmanê min. Ronahiya min di sînga zinarekî sor û li ser aniya tehtekî mor. Min nivîsandiye navê te roj. Rewneq û xweşikbûna te dibe nexşek û xwe dikolîne li ser bilindbûna bedena min. Ronahiya min, ez her sibehan li bende te me kengî tîrêjên te xwe bavêje li ser tarîka şeva min. Îroj! Min biryar daye serokê min. Îroj min qerar daye serokê min. Piştî xemên pir û keserên dirêj û axînên bi hesret û berî ez ji kerba dilê xwe ez bitînim nefeseke nû. Min biryar daye ku ez îro qedehekê ji ava hezkirina te vexwim û dilopekê ji hezkirina te ez birşînim li ser zuhabûna erdê dil. Ger min xwe di evîn û hezkirina te de winda kir, serokê min! Li min biborî. Dil biçûk e û barê eşqa te jî giran e. Wê çaxê serxweşbûn û windakirin ne bi destê min e serokê min. Ez nikarim bandoriya xwe li ser hezkirinekî bêsînor bikim. Îroj! Îroj! Bîranînên te di dergûşa dilê min de dilorin. Îroj! Bîranînên te di dergûşa dilê min de dilorin. Û di berî neqlîsik û gormîniya dil wê çavê min têkeve xew. Wê xew ji min bistîne derengbûna şeva min. Ê mal û milkê min ev dil e. Mal û milkê min ev dil e. Wexta ev dil di ber te de serxweş û dîn nebe, bela hezkirin lê heram be. Bela mirin lê heq be. Bela dil nebe, nebe. Min te nedîtiye û ez bûm esîrê evîna te. Min te nedîtiye û ez bûm dilperestê dil. Lê wexta çavê min bi çavê te keve wê çi bibe? Wê çaxê wê dil xweşdere bike pirek û ez ê bêjim kerm bike li ser dil bibûre. Ne bi destê min e serokê min. Cinnê min jî serxweşbûn in nema zanin çawa te ji min re bidin nasîn. Di dinyaya min de tu heye. Di dinyaya min de tu heye. Wextê xelk te bikin wekî Îsa. Têlce min bo kiçe. Wê çaxê keç te pê ve nebêje ez wekî Îbrahîm el Xelîl im. Jiyaneke ji tofana mirinê rizgar dikim wekî Nûh im. Tu bûye wekî Zeredeşt û her kes li şîret û pendê te guhdar e serokê min. Wê çaxê keç te pê ve nebêje ez dawiya kombûna Hemîdiyan e tanim. Berî nuha bi deh hezarên sala tu derketiba wê çi biba? Berî nuha bi deh hezarên sala tu derketiba wê çi biba? Wê malî te dîtiba, tenê bexçê ronahiya wî geştir kiriba. Tê, tê di dîroka pêxembera de hatiba nivîsandin. Ê nuha tu çi ye? Piştî 10,000 salê din tê bibe çi? Çi? Keş te pê ve nebêje ez serok im, dîrok im, rih im, pespar im, sentez im, sentez. Sentezê ku dibêje ey zeman, eger ku ez serkeftinekî azadî ji te re par nekim, de wê çaxê nas bike min tu nas nekiriye. Serokê min, eger tu li ber çavê min bi hezarên kîlometra ji min dûr be, eger tu li ber çavê min bi hezarên kîlometra ji min dûr be, De bela zanibin çavê mezin dil e û dil ti caran dûrbûnê nas nake. Û ger ew behra tu tê de bêgemî be, de bela zanibin pêlên silavê te bi xwe gemiyên silavan in. Û ez sed silav dikim li xwediyê silava, û ez sed silav dikim li xwediyê silava, û ez sed silav dikim li xwediyê silava. Gelek spas bo te hevalê Ferhad bi rastî yanî te me bi cizbê xist yanî. Helbest sal qurban yani divê mero tiştekî bêj mero têkeve rehê wê de. Mero nekeve rehê wê de nabe yani nabe helbest nabe stran nabe nabe tiştekî nabe hinerik. Ji bo nêwê jî tiştê ku mero jiyan dike. Bi rastî ji bo rêbertî jî mero çi bêje kêm e. Yanî çend helbestê min ser rêbertî henin yek jî ev e. Gelekî xweş. Û hinek jî demê pêş de ez ê bi hunermend de hinek din jî hene ez ê bêjim. Bes ev bû teyî tu jî hat û em jî di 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 te dît rojbûna rêbertî derbas bû. Ez hazir bûm. Tu jî hazir bû. Te ev got. Em ew got. Gelekî xweş bû kêfa xelkê me bajarê Hesekê gelekî hat. Berê bi tev û helbestê tev girêdayînê yanî gelkî xweş bû ema dema ku ev helbest hat gotin bi rastî ez jî li wir bûm. Min got heval Ferhad çilo nivîsand çilo anî bijî ji te re û ji karê te re. Sabi qurban. Spas. Basil em helbest û em wilo êş bû ka îja mêr dengê te guhdar bikin. Belê niha jî ez dixwazim xwe berra hundirê naveroka stranê folklor ê me yê deşta Mêrdînê û herêma Şingalê û devera vê derê ye. Em herin çend stranê me yê Şingalî ne berê hunermend Xidir Feqîr gotî û Tehsîn Feqîr gotî û hunermend Seîd Gabarî gotî û Usfê Çelebî gotî û û Heznî gotî û her wiha geleka gotî. Û Basil jî gotî. Û va Basil jî ya wan ew jî bêje. Ema min stîla hunermend Seîd Gabarî hez kiribû û min ji van strana hez kir. Kam guhdar Wan anî. Em herêne. Bûkê digot naylo kinê naylo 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 Kê digot naylo kinê naylo naylo Qamet weke min e naylo naylo Tirka bi gerden û morî naylo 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 şemrî namê Naylo torî namê Naylo çavrişa min Naylo torî namê. Hola hola bijî. Mecla goz bi qurbana. Bilal mile davas terasım emina baki kure. Bilal mile davas terasım emina baki kure. Li derdorê kerzê di mewcid hevabê de jinê çavgokê şikala şewitî. Xwe berda daqimê sîg û berû bedenê min karê min berxê min xezalê. Were tewafa sîg û berû bedenê min karê min berxê min xezalê. Lawik lawik wele rûkê çepê nazike pêliç xwe êvareke dire. Lawik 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 lawik. Were gilê were gilê wer bê bavê li cûda. Were gilê were gilê were gilê were gilê wer bê bavê li cûda. Oh, جودة دمالة دمالة جودة دمالة دمالة أكرا صور بزارة ورقلي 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 وربي بابي لجودة. جودة بهيدا بهيدا مديل قرياحة وشيدا جودة هيدا وهيدا مديل قرياحة وشيدا بني يجرى مصانبي عمي سكرة عادل بيه وراقلي وراقلي وربي بابي للزانية وراقلي وراقلي وربي بابي للزانية. Wey saeta te xweş. Spas ji bo te jî. Ya ev ê wilo hûrik. Tey wekî gelek car mirov dibê ava hêdî min ecêb jê tê. Tey carna wilo mirov dibêje were tu xêr divî nîne. Erê rast e. Bes maşallah tu xweş dibêje. Ji xwe Xetê wê didê. te qala wilo ê hûr kir. Ji xwe min şexsî wî nedît hunermend Seîd Gabarî ew ji gelkî hûrik bû. Îca wek te got ava hêdî me ecêb jê dî. Ew jî bi qasî 5000 û 4000 stranên folklor yani giş dabû nav yani wilo hûrik bû. Erê rast e. Nermik bû xweşik bû. Erê. Ev jî ew e. Tu li gorî ez dibî yani ez zanim min bas li şopandiye maşallah yani xweste gelekê yani ji bo şahiya wana gelek te dixwazin. Ez nizanim hema tu vala nabê. Erê bi rastî ji xwe valabûn çênabe. Yani ciwan te dixwazin, ciwan gelek te dixwazin. Em bi ciwana re ciwan in û em bi mezina jî mezin in û em bi dengbêja jî dengbêj in. Ji xwe em stranên ciwana jî dibêjin, stranên me yê evînî ye û stranên folklor jî em dayî pêşiya xwe wek gemiyek mezin. Û em ketinê yanî em tişkî jê mehrûm nabin. Her wiha stranê dengbêjiya û stranê evînî û stranê yanî kevneşopî em bi hev re dimeşînin. Yanî em rêkê tenê nameşin. Em me raştî vî barê kişî û înşaellah jî ev stranê ku me dane hevdû jî em Xwedê Teala zekirê hîn bid me û em hîn wan hîn tu çêkin te hîn wan çêkin biafirînin înşaellah. Niha di çarçefa yani ez çi dibêjim yani meselen daxwazê te dît gelek cara tu stran dibêje ciwan dikevin nav de dibêje filan stranê dibêje û filan ka bike kurmancî û şêxanî û gelek cara serê te hûn hûn têşin yani zehmetê dişînin. Dema wextêk ana em li şahiyekê bin meselen yan dawetekê bin em ketin mijarê stranekê de meselen me elemet kirî meselen ya si bîmol ya la ya do ketin meqamekî xweş de em ketin wî cewê hanê de ku yek hat ka vê stranê bêj te stranê kişî derxist ê ew jî divê ca rehek hebe û divê bêhna merov fire be. Ama baz dizanî çi xweş dike yanî Ji wê zêde ji strana te borde tu ji xwe strana te dengê te xweş e tu mutemekin e. Tu zanî tije bike yanî mesela axaftin yani ana maşallah wextê tu diaxivî jî axaftinê te ji stranê te xweştir in. Yani ew jî heye. Spas. Yani ana gelek jê mesela dengê wa xweş in tên ser mesreh û du gotina nabêjin. Yani strana xwe dibêjin tebû dadikeve. Yani tu dibê qey hema wek musecelakê tê dibêje û derdikeve. Yanî ziwa tê, ziwa derdikeve. Rast. Sehn yanî ji bo tu bala bala cumhur bikişîne, ê guhdarvanê te hebin. Tu hinkî warî bidû bistîne, biaxive, bikene, de tê hazir bike heta ku tu bihêle li wê strana te guhdar bikin. Belê ji xwe ew jî ew jî şensekî mezin e dema xwe tê ku merov di Komekê kar dike ji milê dikê û axaftin û stran û eda û pêşgotina ku tu bikê yanî her tişt. Ê Rebbil Alemîn ji me hez dike ev şoreş li dar ket li Rojavayê Kurdistanê ji xwe yanî fedla herî mezin ji bo wan şehîdên delal ê ku ked û te'b û danîn. Ji xwe em asta wan giyan vê astê û di barê edayê de û axaftinê me ji xwe ew Saet xweş. Kamê te dît wextê me jî kin e û ez bawer im di stranê te manin em ê di nav re tê bêje de kam guhdar bikin dûra em ê hêdî hêdî em ber dawî tên. Belê. Gelek spas bo te mamoste Ferhad. Bêje were tarîna min ey Bêje were tarîna min ey Ez xulama çavê tenî reşî belek Sîng û bera deval û lêvan tariyên Sîng û ber û bedenê torîna mal xerab Sîng û ber û bedenê torîna mal xerab Temîna bexşakî ji bexçakî Hecî Kermo Tenişta bajarê Dêrikê Cêsê Vane Gulale Toriyê Erê min got dinya alem tevdî aşiqê milk û mal û rezê dinê ne Ez bi tenê aşiqê bejn û bala torîna xwe me Toriyê Toriyê Were torî Çûm baver ne ser çiya Oy li min oy li min oy li min oy li min lê li xemşê Çûm baver li ser çiya ye Ay li min ay li min ay li min lê li xemşê Xelkê xemşê ji xwe re bire Oy li min oy li min oy li min oy li min lê li xemşê Xelkê xemşê ji xwe re bire Ay li min ay li min ay li min lê li xemşê Aman aman lê li xemşê Aman aman lê li xemşê Oy li min oy li min xember xweşê. me rebino çenda çi şîrîn e. Qirika vê malxerabî Qirika vê malxerabî hecê nedîtî Pistik û çartîlîn e. Serê vê qêzikê ya bo hemî zêrê Mehmûdîn e. Ay delal li bajarê welatê min bê oy Zêdetirî mehbeta dilat Neqeba min û dirtîne Kejê tu kejî walla bille tu kejî ye Kejê tu kejî walla bille tu kejî ye Çavê min lê ket dilê min ketî tejî ye Çogê min şikestin em çûne mala xwe jî ye. Kejê elwelê çil bisk û çil û geziyê Bejna avê keçikê maşallah çenda bejiyê Kejê elwelê çil bisk û çil û geziyê Bejna avê keçikê maşallah çenda bejiyê Memkê kurmanê vî dermanê qolêciye Kejê tu kejî walla bille tu kejî ye Kejê tu kejî walla bille tu kejî. Saeta te xweş. Spas bo te. Rastî jî destê me ji te nabe. Em ê xatirê xwe bixwazin. Lê berî em xatirê xwe bixwazin gotinên te hebin ji bo bernama me, ji bo temaşevana bikin û ez ê ji xatirê xwe bixwazim tê stran berdewam bike. Belê gelek spasî germ germ ji bo bernama te û ji bo van muzîkên delal. Spasî germ ji bona we û ji bona hevalê me yê stûdyo mamosta Adil Badînî gelek spas ji bona wî û xebatê kirin. Ji bo van qemerên delal çavê we maç dikim. Ji devera ku hatin heta vê derê ji xwe gelek spasî germ we îro karê xwe da me û niwestiya me ne. Çavê we maç dikim spasî ji bo bernama wê xweş. Tabii em jî çavê te maç dikin gelekî kêfxweş bûn. Belê temaşevanê hêja li vir jî em ê xatirê xwe ji Basil Can bixwazin heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşî de. Kerem bikin. Bele. Ey lavê Ey lavê Gezenkî xwaro li serê min gerandibe ey lavê Ey lavê ey lavê ey lavê ey lavê Hesen Hesen lim lola wa weled Hesen.